Her kesê têt yan cilên Kurdî li ber in yan jî alayê Kurdistanê di destî de ye. Her yek ji bajêrekê ye. Hatine da ku piştevaniya Zaxo bikin li yariya beramber yaneya Eyna Îmaratî. Ez ji xelkê Rojava me, ez muqîmê Îmarat im li vê derê li Eyn. Ez hatime ji bo ferîqê Zaxo li vê derê. Em pê re bisekinin û înşallah ji wa re bê weke gotî ew bi re bihin. Erê gele xweş e wah. Ma çilo ma hengî yekî kêfa wî tê nema dikarê zan nema dizanê çi biştexlê. Hengî xweş e. Kengî azatî bî jî Kurdistanê hin xweştir e. Zilzala Zaxoya gehişte Îmarat. Her nokede zilzalên Dubey de leşkerên kir hasar. Ez xelkê Dihokê me û li vê ciyê me ve pitirî 20 sala ye. و اذا هاتم طبعا اشجع يعني زاخو. gelek xoşe rastî şorekî gelek xoşe انه نادية کشتی نادية زاخوي گشتیه vê merhelê elhamdulillah. Ez êk ji afretên Kurdistanê û bajarê Duhok û misteed im ez piştevaniya Zaxoka delal bikem çunkî ez bînim hemî germatiya xwe hemî xelkê Zaxo li hemî dewrûbera xasaten vê dumahîkê hindek încazat înan em hemî kirîne handerên xwe. Ma vê keyfê xweştir heye ez ji Almanya hatî vêrê bû Zaxo. Wallah ma seh sal e. Ev du roj e. Bajarê Şarca hatine piştgiriya Zaxo bikin. Yana Zaxo yekem li ser astî cîhanê. Bijî Zaxo, bijî Kurdistan, her bijî ji we re Kenala Rûdaw. Yariyê dest pê kir û dengê piştevanên Zaxo bilind e. Piştî hin têrişan nîva yekem bi encamekê spî wekhev dawî bû. Çend xulekan piştî destpêkirina nîva duyem Nasir Mihemedû bi ciwantirîn şêwe bêdengî şikand û gol ji bo Zaxoyiyan tomar kir. Pîroz bi cem warê me û hemî xelkê Zaxo li hemî Kurdistanê bi rastî lewê gelek muhîm bî bû me. Cem warê me Cemwarê me zebe sînema jî em vê sê xala bigîne diyarî bi cemwarê ya naza xwe. Elhamdulillah inşallah em biçin yarê dahatî jî em biçin sê xala wan dezevî. Piştî vê golê eyn neşiya astengiyan bû serkeftina Zaxo dirust bike. Xwedana baştirîn piştevanên cîhanê dirêjî da dilxweşkirina piştevanên xwe. Li Îmarat serkeftineka dîrokî bi dest ve îna û serkeftin bû qonaxa beriya du mahiyê misoger kir. Tenê yad mînit dê hevrikî bid bû yeklakirina pileya yekem ya komeleya yekem. Xerîb Mecîd, Rûdaw. Yarîgeha Hezza Bin Zayid.